Federalîst 4 ji gelên herêma New Yorkê re. Kaxiza min a dawî gelek sedeman nîşan kir ji bo ewlehiya gel dê herî baş ji hêla yekîtiyê ve were parastin li hember metirsiyên ku pê re dibe bi sedemên dadmend ji bo şer didin neteweyên dinê û ewn sedeman nîşan dikin ku sedemên aha ne tenê kêm kêm bên dayîn lê di heman demê de dê hêsantir were bicihkirin bi aliyê hikûmetekî neteweyî ve bi hêla hikûmetên eşîran yan jî konfederasyonên piçûk yên pêşniyarkirî çêtir be. Lê ewlekariya gelê Emrîkê li hember metirsiyên hêza biyanî ne tenê girêdayî li ser sedemên wan ên dadmend bidin neteweyên din ji bo şer. Lê yek jî li ser di rewşeka wisa di bicihkirina wan û berdewamkirina wan ku gazî neyartiyê û heqaretê nekin. Ji ber ku ne lazim e ku were dîtin ku sedemên şerên qestîka û him jî dadmend hene. Ew pir rast e. Her çiqas ji bûyîna mirovan re şer be jî ku neteweyên bi giştî dê kîngê qey bêjin ku tiştekî destê wan keve yê şer bikin. Na, dema ku tiştek destên gelê wan nekevin jî padşah pir caran yê şer bikin ji bo armancê xwe û tiştên bi tenê şexsî re û wek tîbûna rûmetiya leşkeriyê re û heyfhildana xwe ji bo neheqiyên şexsiyê û ji bo xîretê û kirênên taybetî ji bo mezinkirina xwe û piştgiriya malbatên xwe û yan jî partîzanên taybetî bikin. Ev û gelek armancên din ku tenê li ser hişê serwer bandor dike. Gelek caran wî dihêlin ku tev li şerên nepîrozkirî bibe û bêdadmendî yan jî bêdengî û yan jî bêberjewendiya gelê xwe. Lê ser bi xwe ji wan teşwîqên şer ku di padîşahiyan de zêde ne. Lê heq dike ku em bala xwe bidinê. Hinekên din hene ku bi qasî padîşahan bandorên wan li ser mirovan hebin û hinekên ji wan dê li ser lêkolînê derkevin ji rewşên me yên nisbî. Bi Frans û bi Brîtanyayê re em di masegiriyê de hev rikin û em dikarin bazarê wan ji wan erzantir peyda bikin. Tevî hewldanên pêşîlêgirtina wê bi komîsyonê xwe yan erkên li ser masiyan biyanî. Bi wan re û bi gelekên neteweyên din ên Ewropê re em di navîgasyonê de hev rikin û bazirganiya hilgirtinê û em ê xwe bixapînin heke em bê bifikirin ku yek ji wan wê bi geşbûna me şa bibe. Ji bo, ji ber ku bazirganiya hilgirtina me nikare zêde bibe. Heta ku hinekî ji ya wan kêm neke, betir berjewendiya wan e û dê betir qayda wan be. Bi pêşxistinê wê zêdetir pêşiya wê bigirin. Bazirganiya Çîn û Hîndistanê de em tevî şixulên neteweyekî zêdetir dibin. Ji ber ku ew dihêle ku em beşdarî berjewendiyan bibînin ku wan bi rengekî yekdestar kirine û ji ber ku em bi vî awayî ji xwe re Kel û pêlan peyda dikin ku me berî wan kel û pêlan ji wan dikirin. Berfirekirina bazirganiya me di keştiyên me de kêfê nade ti neteweyên yek ku li ser vê parzemînê yan jî li nêzî vê parzemînê xwiyê hereman bin ji ber ku erzanbûn û antîkebûna berhemên me li rewşa derdorê zêde dikirin û pargîdanî û navnîşana bazirganên me û ajoyan dê li avantajan de parekî mezintir bide me ku ji daxwazên pêk tê yan jî qaydê serwerên wan bêtirtir ewna hereman dikarin îdara xwe bikin. Spanya difikire hêsan e ku ji aliyekî ve Mississippi li hember me were girtin û Brîtanya ji aliyê din ve me ji Saint Lawrencê derdixe. Her yek ji wan jî destûrê nade avên dinê ku di navbera wan de ne û em bibin di wateya têkiliya hev û trafîkê. Ji van û wekî van nêrînan ku dibe heke aqilmendiyê re hevaheng be, betir were zêdekirin û berfiretir be. Hêsan e ku mirov dexesiyan bibîne û ku nexweşî dibe, hêdîka di hiş de cî digire û kabîneyên neteweyên din û ku me nayê xwestin ku divê ew pêşveçûna me ya di yekîtiyê de binirxînin. Li desthildariyê de û encam ji hêla erdê ve û bi behrê bi çavekî hemsarî û aram. Gelê Emrîkî haj hene ku teşwîqên şer ji wan rewşan derkevin. Hem jî hinekên din ê yê nezanî ku kê gavê ku teşwîqên aha dikarin wextê rind bibînin û fêsal ji bo kirinên qestîka boyax ke û wan rêwa bikin dê naxwazin. Aqilmendî ji ber wê yekî ew yekîtiyê dixe dihesibînin û hikûmetekî neteweyî ya baş wê ku pêwîst bê danîn û wan di rewşek aha de bihêlin. Li şûna gazîkirina şer de meylê bitepisîne û bêguman ke ew rewş di rewşa herî baş de parastinê de pêk tê û pêwîstî bi hikûmetekî vê girêdayiyê an çekan û çavkaniyên welatê. Ji ber ku ewlehiya giştî berjewendiya giştî ye û bi hikûmat nayê dayîn yan yek yan. Yan zêdetir yan jî gelek bila em bipirsin gelo yek hikûmetek baş nîne? Li gorî tiştê di pirsê de ji ber jimarek dinên diyarkirî jêhatîtir in. Hikûmetek dikare kom bike û xwe ji berhemendiyan bi kar bîne û ceribandina mirovên herî jêhatî li kîjan beşê yekîtiyê dibe bila bibe. Dikare li ser prensîbên yek rengên qaydê tev bigere. Ew dikare hevrêz bike, eslindakirin û parastina çend beşan û encamên û berjewendiya pêşbîniya wê dirêj bike û tewdêrên her yek. Li avakirina peymanên de ew ê berjewendiya giştî bigire ber çavan û berjewendiyên taybetiyên parçeyan ku bi ya giştî ve girêdayî ne. Ew dikare çavkaniyan bi cih bîne û hêza giştî ji bo parastina beşek taybetî û ew hêsantir û bi rêz hikûmetê êlan zêdetir re yan jî konfederasyonên cuda belkî dikarin bikin ji bo daxwaza tifaq û yekîtiyê ya pergalê. Ew dikare mîlîtana di bin yek planek disiplînê de bi cih bike û bi daynîna efserên xwe di rêzek rasta bindestî de ji serdozgeriyê re wê bû weke ku bûya wê wan di nava yek korsekê de bike yek û bi vî awayî wan ji wan ji ya ku di 13 de hatine dabeşkirin bi kêrtir dike yan di nav sê yan çar pargîdaniyên serbixwe yên cîreng de. Milîtanên Brîtanyayê çi bibin heke milîtanên Îngilîziya guh bidin hikûmeta Îngiliz, heke milîtanên Îskoçyayê guh bidine hikûmeta Skotlandê, heke milîtanên Welsî guh bidin hikûmeta Wels. Bifikirin ku dagirgeriyek dê wan sê hikûmetan heke ew bi tevahî razî bin, karin bi hemû hezên xwe ku li dijwarê dijmin bi qasî ku hikûmeteke yekane ya Brîtanyayê mezin de bi bandor tevbigerin. Me li ser deryayiyên Brîtanyayê gelek tiştan bihîst û dibe ku dem were heke em aqilmend bin dema ku artêşên Emrîkê dikarin amade bin. Lê heke yek hikûmetek neteweyî seyr û sefera Brîtanyayê bi vî awayî rêkûpek nekiribû ji bo ku wê bikin zarokxaneyek ji bo deryavanan ger yek hikûmetek neteweyî hemî rêyên neteweyî neanîbûya û ji bo tiştên avakirina deryayiyan hêza wan û brûskê wan qet nehata pîrozkirin. Bila Îngilistan xweyê seyr û sefera û deryayê xwe be. Bila Skoçya xweyê seyr û sefera û deryayê xwe be. Bila Wales xweyê seyr û sefer û deryayê xwe be. Bila Îrlanda xweyê seyr û sefera û deryayê xwe be. Bila her çar parçeyên pêkhenê rên padîşahiyên Brîtanyayê di bin çar hikûmetên xwe ser bi xwe de bin û hêsan e ku meriv têbigihîje ka ewna çiqas zû têkevin di nav bêrengiya hilavîtinê de kêm bibe. Van rastiyan ji bo doza me bi kar bînin. Emrîkê parçê 13 yan jî heke hûn dixwazin têxin sisê yan jî çar hikûmetên serbixwe. Çi artêşan û pera dikarin rakin, çi deryayiyan ewna dikarin hêvî bikin ku yên wan hebin. Heke êrişî yekî kirin, mayê din dê ji bo alîkariyê wê bifirin, werin û xûna xwe bidin û pere ji bo parastina wê de. Ma dê metirsiyek tune ku bi sondên wê yên berbiçav ve bêalî bibin yan jî bi evînek pir mezin ji bo aşîtiyê hatine xapandin ku aramiya wan têk bibe û ewlehiya heyî ji bo xatirê cînaran yek belkî dexesiya wan kirine û ew bi kêmbûna giringiya wan yek şa bin. Her çend reftarek aha aqilmend nebe jî yê bibe lê belê bi xwî. Dîroka hikûmetan Grekan û yên welatên din bi mînakên aha pir ve tijî ye û bûyîna wê tune ku mîna tiştên ku gelek caran dibin, di bin şert û mercên wek hev de dîsa bibe. Lê rast e, rast bêjin ku divê ku ew amade bin ku alîkariya hikûmetên dagirker yan jî konfederalîzmê bikin. Ça û kingê û bi çi rêzeyî alîkariyên mêran yê bikin û perê wan têrê bike. Kê dê serokdariya artêşên hevalbendan bike û ewî ji kê emrê xwe hilde? Kê dê şertên aşîtiyê çareser bike û di dema ku hev neyên dê kîjan hakim di navbera wan de biryarê bide û wan mecbûr bike ku guh bidinê? Gelek zehmetên cuda û neyarteriyan de rewşek aha de nayê veqetandin. Lê hikûmetek guh bide berjewendiya giştî û hev re û tevgirî û rêvebirina hêzan çavkaniyên giştî dê ji wan hemî şermezarî yan azad bibe û ji bo ewlekariya mirovan pir zêde dibe alîkar. Lê rewşa me çi dibe bira bibe, gelo di bin yek hikûmetek neteweyî de yekgirtî be yan jî di parçeyê bibin çend hev konfederasyonan? Bêşik ew e ku neteweyiyên biyaniyê bizanibin û yê wekî serrast bibînin û ewnê li ser wê gorî kirinê xwe bikin. Heke ew bibînin ku hikûmeta me ya neteweyî bi kêrhatî û baş tê rêvebirin, bazirganiya me bi hişyarî tê rêvebirin, milîtanên me bi rêkûpêk kirin. û bi disiplîn, çavkanî û darayiyên me bi baldarî têne rêvebirin, krediya me jî dîsa were avakirinê, mirovên me azad û şa û yek ewnê ji bo dilnexwaziyê zêdetir xurtkirina dostaniya me hê bêtir dildar bin. Heke alîkî ve ewna me ji hikûmeteke bi bandor bêpar bibînin, her êlek rast a yan jî xelet dike ji ber ku ji serwereyekî ji bo rehetî yan jî têxin sisê yan jî çar êlên serbixwe û dibe ku komarên dilnexwasan ji konfederasyonên yekî ku ber bi Brîtanyayê ve diçe, yekî din ber bi Fransayê ve û yê siyan jî ji Spanyayê re û dibe ku ji hêla sisêyan ve li hember hev wan ve bilîzin. Çar, çawa jar, çi şiklekî di Emrîkê were ber çavê wan de. Ew ê çiqas berpirsyar be ne tenê ji bo şermezarkirina wan, lê belê li ser hêrsa wan û çiqas zû dê ezmûna delal bikire ku gava mirovek yan jî malbeteke bêtifaq hema sa dibin dijwarê hev.